Em ê ewil roviyê xwe bijin. Rojkî rovîkîk bû, şaşikî da serê xwe û kete soqaqa. Ku çav mihîşka ket, ku got ev çi ne? Ku got mihîşkîn, got la dilê min ji va dixelê. Got dilê min ji va dixelê, ma ev çi tişt in? Got deqe cihê wî ber lîskê mihîşka dênim keve mihîşka. Şaşikî da serê xwe ber mihîşka re derbas bû. Got mihîşka got mihîşkê revîn. Got çima hûn direvin? Got wela tê me xwe got ma xene ez rovî me tê min şaşik daye serê xwe ez ê çime beyta Xwedê min tobe kiriye ev dinya ne tu e. Got niha tu me jî bi xwe re nabê. Got çawa me em ê dîk û mîşka hemû bi xwe re bin. Got rabû dîkê jî da re xwe got birayê tu jî keve re xwe em ê çin. Got ço giha ordekê. Got ordek, got ordek jî revî. Got got ma heywana Xwedê tu çima direvê? Got ma xene ez rovî me, min berê xwe da beyta Xwedê, ev hinare digerim got min re were diqir em tev de herine beytê, me tobe kiriye, dinya ne ji tire ye, dinya kewna şeytên e. Got niha tê min jî bi xwe re nabê. Got welleh ji xwe tu jî hevalekî me be ma em ji xwe re. Wan em hêdî hêdî çin em ê berê xwe din beytê. Birê de ço nêrî kêvoşka ji dire wê kêvoş bêje kêvoş jî ber rovî direvê. Bêje ma me rovî di rovî dibêje tu çima direvê dibêje ola tê min kujê ço ma xana te dikujim ne te bîne vê hemû bûne bûne sofiyê min bi hemû be destê min tobe kiye tu ne dîk û mîjê min in. Wan xwe tê ji ku dê got ez ê ji me beytê. Wela baş e tu min jî bi xwe re bê ez jî me beytê ez jî tobe kim gote baş e. Ew jî da pey xwe. Pêş de ço nêrî kevekê li wê diye. Kew diqene birevê got kew got tu çima revê got wela tu min kujê tu rovî tu dijminî ma xene min berê xwe da beyta Xwedê ez ê çime beyta Xwedê. Tu kes tu min nakujê got te nakujim. Got soz soz. Got lê belê qewlê me hene divê ti ke şîeta Xwedê nedekevê, hecî şîeta Xwedê dekevê ez wî kujim. Qewlê min rastiya ez pey Xwedê me. Got de baş e. Got bi rê ketin got çû nêrî ordekê got were got ordekê jî got ma mirovî tê çikê got ez ê çime hecê. Got tu min jî bi xwe re nabe got ez jî te jî bi xwe re bim. Were em ê tev deçine hecê got de baş e. Roviyek destek tizbey vay sedle vê xista stoyê xwe de û kete pêşiya mirîşka û dîka û kêroşka birê xwe de beytê. Ço ço ber qûna tehtekî nêrî kurovîka li wê diye. Got em îşevê de de razin. Got de ka em razin. Got meyzê kes kesî re hesiz nekin em însanê hacî ne em ehlê Xwedê ne divê ti kes me kesî re hesiz neke. Got bila. Got çawa bû hê nebû siba got dî got qîql û qîq. Nehso got ji xwe ve tu çi beyta Xwedê tu me re hesist kî. Xwedê te xwe. Got rabû dîkê gew xeniqan goştê wî têr xwar. Got bû qitqita mîşkê. Got na mîşkê min tu çi qitqita te ma xene te tu nehêle ev ev sofî her razin. Ev sofî dawnî zikir dikê nave. Wela tu ji xeta Xwedê derketî ez ê te jî xwe. Got rabû ew jî xwe. Bû nêrî kêvoşkê wada mişkul kî. Got kêvoş got got ma însanê ehlê Xwedê bi berê Xwedê beytê ma wada lewtênê. Weta wada mişkul kî. Got la ez ê te jî xwim. Got ew jî xwar. Got ew jî xwar. Got got te ordekê ma xene Tu mislimankî sixte yî. Ma ji pêxember pê ve ma qey hinê dî. Qey karin keskê gihê bidin û te te ew qa xalxalo kêne stoy xwe de û ma qey tê seyîdî. Xwedê te ji xeta Xwedê derkevê ez ê te jî xwim. Ku hemû heta hemû yek xwar. Got gihay kevokê got kevokê got got ji xwe ve seyîd dibêje seyîdê ila ser ava ma tu xwe vêje va tehta û Tirkiyê Qum qum bê kur kurika te ma qey te selawata dixwînî. An te zikê te yê ne ehl te ne ehlê Xwedê. Got ew jî xwe. Wî got hemû jî xilas kirin. Xilas kirin. Te girt. Heta me anî bîra xwe. Got padîşah bû. Got Xwedê Teala derdek pê kê derdê wî derdê bêderman bû. Got çiqa toxtorê diço cem. Got got.